Mijara Ehmedê Xanî ku di Mem û Zînê de ji bo me Kurda weke projeksiyonekê daniye holê, mixabin em dinêrin di nav Kurda de nehatiye nîqaşkirin. Yanî dibê heger yekîtiya me, serweriyeke me, padşahekî me hebûna, wê çi bibûya, me yê çi bikira mesela? Dibê Rom û Ereb û Ecem bi temamî hemiyan ji me re dikir xulamî. Mesela Kurda zêde bi dengekî bilind ev mijar nîqaş nekirine. Behsa xulamkirina Rom û Ereb û Eceman dike Ehmedê Xanî. Tenê nabêje mesela niha jî siyasaya Kurd yan rewşenbîriya Kurd herî zêde li derdora yanî yê herî pak û zelal mesela dibêjin em di welatê xwe de bibin xwediyê mala xwe, bibin rêveberê mala xwe. Bes me di mala me de rehet dihêlin gelo? Yanî heger yanî pirs ev e yanî heger me di mala me de rehet nehêlin em bibin serwerê mala xwe jî ji ber ku mîrektiya Bidlîsê hikûmeteke Kurd bû. Yanî weke çawa bajar dewletên Yûnanê hebûn piştre mesela piştî Îskenderê Makedonî êdî împaratoriya wî têk çû mesela fermandarên wî her yek bûn serokdewletê herêmekê filan. Yan jî piştî Eyûbiya mesela li her bajar û derdor û herêmeke mezin weke dewletekê pêk hat. Dewletên cuda cuda. Yanî mîrektiyên Kurd jî dewlet bûn di şert û mercên xwe de. Mîrektiya Botan, mîrektiya Bidlîsê, mîrektiya Badînan, mîrektiya Soran ev tev dewlet bûn. Lê.